Ha gidimişko, de gidimişko, tu dijmine nane hişko, tu dijmine nane hişko. Ha gidimişke vusa kovi, de gidimişke vusa kovi, tu rubare mekir nivi, tu rubare mekir nivi. Ha gidimişke vusa rındık, de gidimişke vusa rındık, bare gran lmekir sivik, bare gran lmekir sivik. Mişko ji mişkan re bû mîr, helgirt serxwe bar û tevdîr. Bijî, bijî, mişko bijî. Dibistan pir xweşik e, bi hogir û hevalan, bi nivîs û mamoste, bi çîroka nevalan. Em hemû jê hez dikin, ji bo zanîn kanî ye, têde kenîn lêstok, dibistan xweş xwanî ye. Bilo bilo bavê min, tiştek ketiye çavê min. Xalî be bihele, darik be bipeke, kevir be biteqe.